Ezmanê me doyikê neyê ji bîr kirin li mektebên xwe de em rehber. Xwe li derheqê pê dide hişar bikîn muheqeq zor. Hebê de bibijêrin. Em vê nehêlî hîviya mamosteyên wa ve, hîviya midûrên wa ve, ew. Vê di zarokê me dersa kirmancî, heyata Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, dersa. Pêşî ev heqê hana beriya 1400 sal e. Malûmî wê Rebbê me daye me, Rebbê me daye însana. Ji ber vê na meşrûiyeta me meşrûiyetkî herî bilind e, meşrûiyetkî bêminet e. Meşrûiyeta Rebbê me ye tu kes gerek e nikaribê destê xwe bavêje vê heqê însana, vê mafê însana. Wan vê jî dizanin, hûn jî dizanin gerek em vêna qenc Serê xwe de jî rûnênin, di temamê bername û xeberdanê xwe de jî wekî di siyaseta xwe de de jî rûnênin. Di dinyayê de ti kes nikare weke Rebbê alemê edaletê tesîs bike, di qeweta ti beşera, ti sîstema, ti qanûna nikare edaleta kûr, edaleta adil ku di nav însana de tam edaletê rûnêne, huzûr û aşîtiyê û yekîtiyê çêbike, ji Rebbê me bê ti kes nikare vê edaletê rûnêne. Yek beşerî hiqûqê ku vê îdiayê bike bê em ji dawa ji dînê îslamê yan jî ji Rebbê alemê bêhtir em karin edaletê deynin, bêhtir em karin aşîtiyê saz bikin, ew derawkî gelkî mezin a. Heta nav tarîxa dinyayê de ji xwe hatiye fêhmkirin ku yek qanûna beşerî huzûr neaniye, aşîtî neaniye, edalet îcra nekiriye, nerûnandiye. Her edalet heta îro ji wexta ku dinya saz bûye bi dînê alemê hatiye sazkirin. Medeniyeta îslamê îro li dinyayê bûye menbe'ê edaletê û aşîtiyê û wekheviyê. Bes Ewropa vê bi me dikin, qenciyê me, başiyê me, xezîneyê me ji me distênin, dibin medeniyeta xwe li ser înşa dikin, huzûra xwe û qenciya xwe û zengîniya xwe û dewlemendiya xwe li ser înşa dikin, li ser değerê me, li ser medeniyeta me înşa dikin, bes li ser sefaleta me, li ser gengeşiyê me, li ser huzûrsiziyê me înşa dikin. Qenciyê me ji xwe re dibin, me sefîl dihêlin, ew xwe pê avad dikin. Em vêna jî xweşik dizanin. Em serbilind in ji ber ku em dawa dînê xwe dikin, em dawa heq û mafê ku Rebbê me dane em dawa wê dikin. Hezar salî li vê memleketî em bi biratî bi hevdû re mane. Her kesî bi zimanê xwe xeber daye, her kesî perwerdeyiya xwe bi zimanê xwe kiriye. Çiqa medrese û mektebê ku berê li vî memleketê me hebûn beriya Cumhuriyetê, hemû bi zimanê kurdî hatine axaftin, ders bi zimanê kurdî hatine dan. Perwerdehiya vî memleketê me bi zimanê wa bû. Yê memleketê din jî bi zimanê wa bû. Evana temamî heta ku cumhuriyet hat avakirin sebebê quwetê bû. Sebebê ku zexmîtî jê çêdibû, quwet jê çêdibû, hukm temamê vî welatî hate kirin. Çiqa ne li gor dilê me jî bê zemanê Osmaniya de malûmê wê 600 salî belkî sada qewm Bi hevdû re dewam kirine, jiyana xwe dewam kirine, her kesekî bi zimanê xwe xeber daye. Rojekê jî ji vêna feşkilandin, parçelana weke ku ew dibêjin bölünme jê çênebûye, bûye sebebê quwet û zexmîtî. Vêca îro divê em sengê xwe bilind bikin. Ê ku behnceta li me dikin esas di tebîetê xwe de vana dixin hêncet, vana dixin maskê. Heq û mafê însana ji wina ku nedin wana, vana ji xwe re dikin hincet. Em dixwazin vêna bi wesîla vê bernama pîroz bêjin. Ji îro pê de jî dewam bî me bêjin, dewamî jî ji xwe me digot, ji niha û pê de jî me bêjin. Belkî ji xwe malûme we yê ku siyaseta me dişopênin, yek ji esasê sereke yê siyaseta me ku heq û hiqûq, mafê Kurda pêşiya wê vebe însan Bigihin heq û hiqûqê xwe. Yek jî ew e, ji îro pê de gerek e em tev de, gerçî ji wexta ku partiya me hatiye avakirin jî her hatiye îcrakirin, ji niha pê de jî bê îcrakirin. Gerek e me ne xweşik bidine fêhmkirin bi sîstemê jî, bi partiyê din jî, bi îqtîdarê jî, temamê milet jî ku wekhevî ku pêşiya zimanê dayikê vekirina pêşiya zimanê dayikê ne sebebê teşkîlandinê ye, ne sebebê belavbûnê ye, ne sebebê ku em zeîf bikevin, bi hev kevin bibe sebebê neyartiyê. Belkî heta îro ji bona ku quweta me nebe yek, ji bona ku wek berê dîsa kurd û tirk û ereb û çiqa însanê ku di vî memleketî de dijîn nebin yek, destê hevdu negirin, saltanat û. Îqtîdara Ewropa û Amerîka wa ji wan nestêne di memleketê xwe de heq û hiqûq û edaleta Îslamê îcra nekin ev nexweşî, ev hesteliq, ev îllet xistine nav me de em pê berdan hevê. Em vê nexweşik dizanin. Ji ber vêna ji ber ku bi hinceta esabiyetê, bi hinceta irqçîtiyê li vî memleketî pir siyasetê qirêj hatine lidarxistin, gelek ji me belkî newêrin ji ber va tiştana dawa van mafa bikin. Ew psîkolojîk baskî li ser me çêbûye. Gerek em di bin van baskiya de jî nemênin. Tişta heq bê heq e. Tişta ku Xwedayê Teala dabê dayiye ku em lê nebine xwedî, ku em wêna bilind nekin, dengê xwe serê me bilind nekin. Ê muxetabê me ku ji me re tirsa çêdikin, ku ji hikûmetê re tirsa çêdikin, ku ji miletê Rojava re tirsa çêdikin, ku em vana milet tev de îqna nekin, ji we re xweşik îzah nekin, belkî pêşiya van mafa nevebê. Va heq û hiqûqê ku Xwedayê Teala dayiye me masûm in, temîz in, pak in, paqij in, ne sebebê jihevketinê ne, ne sebebê ku tê însan bifeşkirin, sebebê yekîtiyê û quwetê û biratiyê ne. Gerek em karibin bi vî şeklê temîz û paqij bidine fêmkirin, belkî di vê de kêmayiya me heye. Belkî me di wê de wezîfeya xwe bi heqî nekiriye, ev heqê masûm û temîz ji me nehatiye ku em bi vê paqijiya ha, bi vê taherîtiya ha li ber wa deynin, wa jî îqna bikin. Bes ev heye, ê ku ev nexweşî û qirêj xistina nav me de ji xwe niyeta wan ne xalis e. Ne ji qencî ev kir, ne ji bona ku me esas belkî umeta îslamê ji hev bifeşkirê, ji umeta îslamê ji hev dûr kevê, parçe bibê, ev nexweşî xistina nav me de. Malûm e wê ji cumhuriyet wexta hatiye avakirin, gerek ev jî bi alenî, bi serbilindayî û bi mêranî jî bê gotin. Wexta ku ev cumhuriyet hatiye avakirin li ser êrqçîtî hatiye avakirin, li ser tirkîtî hatiye avakirin. Yek qewm dane pêş qewmê dî înkar kirine, danîne ser wana, zimanê qewmekî dane pêş, zimanê qewmê dî li paş hiştine, qedexe kirine, pêşiya we hatiye girtin. Ji ber çi? Ji ber ku di vî welatî de ti carî biratî neyê avakirin, ji ber ku ti carî yekbûnî çênebê, ji ber ku ti carî quwet û zixmiyet çênebê, ummeta îslamê hevdu negirin, dewamî bi hevdu re şer û pevçûna bikin, yekîtî û wehdet û mezinatî çênebê. A wexta ku em va tişta dibêjin, dibêne win vana ji xwe re dixin hêncet, win dîn dixine alet ji xwe re ji va tiştê xwe re, win jî wek terorê, wek PKK, wek ê dî ê dî win va tiştê ku bêrojîtiyê ku ji teşkilandinê çêdikin, win win jî wî va tişta dibêjin. Bes Ew ji bona ku ev sîstema ji cumhuriyetê û heta îro hatiye avakirin li ser qirqirçîtiyê, belkî li ser layîqliqê, belkî li ser kemalîzmê, belkî li ser heq û hiqûqê beşeriyê Ewropayî hatiye avakirin, ji bona ku ew neyê guhartin. Ev teror û ev tiştê dî xistine hincet, xistine weke emniyet subabî ji bona ku kes newêribin dawa mafê xwe bikin, kes newêribin dawa heqê xwe bikin. Pekî ma ev wexta ku dawa zimanê dayika xwe bikin, wexta em zimanê dawa zimanê xwe bikin yê qewmê xwe bikin bi rastî em ji hev dikevin, em ji hev dûr dikevin, em parçe dibin, qeweta me çê na wellahî ku ew qedexebûna ser wa rabê, ku ew suîstîmala ser vê meselê rabê ku ew pêşiya wê vekin. Em bawer dikin ji ber ku berê hatiye tecrûbekirin em ê bêhtir bin yek, em ê bêhtir bine birayê hevdu. Ji ber ku miletê me yê Kurd jî, ji ber ku miletê me jî wexta ku qedexe li ser we rabin, wexta ku karibin zimanê xwe xeber bidin, wexta ku karibin zimanê xwe perwerdehiya xwe bikin, wexta ku ew medeniyeta kurdîtiya wa ku bi hezar salî wir be îro bi tirka re, bi ereba re, bi temamê gela re, bi biratî û qencî di vî memleketê de bi hevdu re dijîne, ku karibin vê kultura xwe, vê çanda xwe, vê zimanê xwe di heyata xwe de deynin, Wê bêhtir xweyîtiyê li memleket bikin, wê bêhtir xweyîtiyê li dewletê bikin, wê bêhtir xweyîtiyê li biratiyê wek heviyê kin. Çima êbê ev dewleta me ye, ev miletê me ye, ev memleket memleketê me ye. Ez çi bim ez xwe dibînim, Tirk çi bin ew xwe dibînin, Ereb çi bin ew xwe dibînin, demek ev memleket yê me ye. Ev dewlet ya me ye, gerek em lê bibin xwedî. Hingî quwet bêhtir bi pêş dikeve. Esas di Tirkiyê de ne ku pirsgirêka Kurda heye, pirsgirêka Tirka heye. Türkçülük sorunu vardır, Türk ırkçılığı sorunu vardır. Kürtçülük sorununu suistimal edenler vardır, kendi menfaatlerine alet edenler vardır. Biz bunu kabul edip, kanıksattırıp devlete de, iktidara da, diğer partide de siyaset kurumuna bunu güzellikle kavratmazsak, bunu tedavi etmezsek bu sorunlar devam edecek. Yetkililerin de, iktidar partisinin de, siyaset kurumunun merkezinde yer alanların da bu tespiti yapması lazım. Bu memlekette aslında bölücülük sorunu yok, aslında Kürtçülük sorunu yok, aslında Türkçülük sorunu vardır. Yek miletê me Kurd yanî ê ku vêna suîstîmal dikin başqa yek naxwaz belkî 10% naxwazin ku dewletkî dî yan jî em û Tirk pev kevin û Tirka ji xwe re neyar bibînin em we bikevin herbê de 5% belkî sê belkî do jî nînin ku vêna bixwazin. Her kes biratiyê dixwaze, her kes qenciyê dixwaze, her kes bira biratîke li ser mafê adil dixwaze, em jî vêna dixwazin. Ev xwestina edaletê ye, ev xwestina biratî ye, ev ne irqçîtî ye, ev ne esabiyet e, ev ne nîjadperestî ye, ev biratî ye. Em dixwazin vêna dengekî bilind bêjin, gerek e di vî memleketî de pirsgirêka Tirka bê çareserkirin, wexta ku pirsgirêka Tirka bê çareserkirin, em bawer in ku pirsgirêka Kurda jî wê bê çareserkirin, wê ji vî memleketî belkî ev gengeşî û herb û qîtal rabê.